Pêşî Xwedê ji kerema xwe. Gava ku em Xwedan Îsa wekî Xilaskar qebûl bikin û bibin şagirtên Mesîh, divê em her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin berî ku mirovan xweş bikin. Ev prensîp pirseke derdixe pêş. Pirs ev e, Em kengî li ber razîbûna Xwedê li razîbûna mirovan digerin? Bi rastî ev pirs tevlîhev e, heq e ew hewl bidin ku fêm bikin ka di kengî bibe. Em li vir di Mizgîniya Yuhenna de çend mînakan dibînin, modêla yekem ku em dikarin di Yuhenna 12 de bibînin û em jê re sernavê bawermendên bi veşartî didin ku dibêje ku li tevî vêya ji serokan gelakan ji bawerî bi wî anîn lê belê bona ku ji kenîştê neyên qewirandin Ji ber Fîrîsîyan mikûr nehatin. Ji ber ku wan ji pesnê Xwedê zêdetir ji pesnê mirovan hez kirin. Ma mirov ji razîbûna Xwedê bêtir bi razkirina mirovan hatin tawanbarkirin. Eşkere ye ku hinek ji wan sûcdar bûn çimkî Yuhena di gotinên xwe de behsa rastiyê dike. Em vê yekê bêtir bi çîrokên din yên ji Mizgîniya Yuhena re vedikin. Yên ku pirsa mebestên wan derdixe pêş. Ez meraq dikim mebestên wan yên rastîn çi bûn, Dibe ku tirsa şewzandina olî be, çîroka mirovê kor di Yuhenna 9 de tê bîra we. Gava ku wî dît malbata wî ji wir bû û Ferîsiyan ji wan pirsîn, çimkî wan bawer nedikir ku ev mirov kor hatiye dinyayê. Lê wan ji wan re got, Ey lawê me ev e. Wan tenê ji wan re got, Lê belê em nizanin ku ew niha çawa dibîne. Gelek caran ev ne rast e. Dizanibûn lê pir tirsiyan. Ji bo kî? Dîsa du carî. Lê belê em nizanin ku ew niha çawa dibîne an jî çavên wî vekir em nizanin. Dizanîbû lê ditirsiyan cê pirs bikin. Ew mezin e ji bo xwe bila ew biaxive. Yuhena li vir ji me re dibêje ku armanc çi bû, dayîk û bavê wî jî ji wan ditirsiyan. Bo vê yekê wan wisa axifîn ji ber ku Cihûdan di nav xwe de biryara dabûn ku Kî eşkereyî bêje ew Mesîh e, ew ê wan ji kinîştê bavêjin. Bo vê yekê dayîk û bavê wî gotin, ew mezin e ji wî bipirsin. Ji ber vê yekê em li vir pirsek dipirsin, Ma wan bi rastî xwest ku mirovên li jor razîbûna Xwedê xweş bikin? Ev pirs vekirî ye, dema ku em temam bikin ka em çima bizanibin. Modelekî din heye ku tirsa redkirinê nîşan dide û ev modela Nîqodîmos e. Ma hûn wê difikirin? Ji Yuhenna 3, mirovê ku bi şev çû ba Mesîh û serokê Cihûwan bû. Di vê rewşê de em dibînin ku Fêrisîyan xulam firotin da ku Îsa bigirin û bersîva wî bidin. Bi rastî qesta wan kuştina wî bû. Ji ber vê yekê em di Yuhenna 7 de dîsa li ser Nîqodîmos dixwînin. Nîqodîmos yekî ji wan û ji berê ve bi serê xwe cem Îsa ji wan re got, yanî yek ji Fêrisîyan e, Ma zagona min heta mirovekî guhdarî neke û hînî tiştên ku ew dike jî hebe, deraziya li wî dike, ger kesekî van gotinan bigotina, dê cesaretekî mezin hewce bikira. Çimkî armanca serekên Cihûwan ew bû ku Îsa bikujin, gava din ew ê ku ew ê şagirtên Îsa bikujin. Yanî Nîqodîmos bawermend bû. Bala xwe bidinê ka wan çawa li wir zivirî, wan bersîv dan û ji wî re gotin, An na, Ma tu jî ji Jelîlê yî? Bala xwe bidinê ku hemû şandî ji Jelîlê bûn, lê bigere û bihêle ji Jelîlê te pêxember dernakeve. Û ew rast bû, pêxembertiya Peymana Kevin dibêje ku ew ê li Beytlehmê ji dayîk bibe. Lê bi rastî ez diçim Jelîlê. Ger wan baş bilîstana, wan ê bizanîba ku Îsa li Beytlehmê hatiye dinyayê û ku ev pêxembertî di Peymana Kevin de ye. Carek din em li ver vê pirsê re diwestin, Ma Nîqodîmos ji ya Xwedê zêdetir razî nîbû, mirovan dixwest. Divê em di vê demê jiyana wî de di diwana xwe de baldar bin, tiştekî din yê ku me berê nivîsandî bû tirsa mirinê ye û em vê yekê di jiyana şandiyan de dibînin, piştî ku ew bi qasî sê salan li pey Îsa çûn, Îsa bersîv da û ji wan re got, Mîna ku li pey rêberekî bin ma hûn bi şûr û daran hatine ku min bigirin. Bi navbederên Romê re dipeyivî. Ez her roj li pestegehê di nav we de bûm. Min hîn dikir û we'z dikir negirtim. Lê belê ev bona ku nivîsan bêhje çêdibe. Û hemû wan Îsa herdem û reviyan. Hemû welatên ku peymanê rin. Em carekî din vê pirsê dikin, Ma xwendekarên ji Xwedê zêdetir razîbûna mirovan xwestin? Em dizanin ku mirovên ku bi rastî ev yek dixwestin hebûn, ji ber ku me di Mizgîniya Yuhenne de. li ser wan dixwînin û Yûhenna ev yek tomar dike. Lê divê em li hember van fikiran di dadbarkirina mirovan de pir baldar bin. Tirsa redkirinê, tirsa şewzandinê, ji mirinê ditirsîn. Û îro bawermend hene ku bi rastî ji mirinê ditirsîn. Eger ew îtîraf bikin û eşkere bikin ku ew li pey Îsa Mesîh diçin, lê mînakek me heye hêja heye Pawlosê şandiyan. Û ez difikirim ku bi kêmanî ramanek me heye ku em têgihîştina sînorê û em naçirin derbas bikin dema ku ew razîbûna mirovan dixwazin. Pawlos ev gotin ji zindanê nivîsî li gora bendê mayîna me ya tîndar û hêviya min dêze di tiştî de nêyem sermezar kirin. Daxuyaniyekî pir girîng e ji ber ku heq e em ji Mesîh şerm bikin, em dîsa jî li pencirandina mirovan digerin ne li pencirandina Xwedê. Ya serekê li vir ev e ku em prensîpê fem bikin. Pêdivî ye ku em dua bikin, ku em ti carî şerm nekin ku Îsa îtîraf bikin. Li gora Bendê mayîna min ya tîndar û hêviya min, ez ê tiştekî de neyem şermezinkirin. Lê belê mîna ku her tim dibe, niha jî divê jiyana re, divê bi mir di mirinê de bitûme, bête bilindkirin. Ka em dîsa prensîpê dubara bikin û paşê em pirsekî bipirsin. Gava ku em Xudan Îsa wekî xilaskar qebûl dikin û şagirtên wî dimînin, divê em her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin berî ku ev mirovan xweş bikin. Ev prensîp ji tiştên ku Îsa got û Yuhena nivîsand pir zelal e, lê di pirsekê de em dixwazin bersîvê bidin, di lêgerîna pêkanîna daxwaza Xwedê de em çawa di navbera mebesta ku em rûmeta mirovan ji rûmeta Xwedê bêtir dipirsin û mebesta tirsa zirara laşiyê jî li me an jî malbatên me jî li hev cuda kirin, Li Kolombiyên Kolorado bûyerekî rast û trajediyekî tirsnak heye, du xortên bi. Bi pistepestî ketin hundir, wan firçkan nîkşanî yek ji keşan dan û jê re gotin, Rebbê me înkar neke, nexwe ez ê te bikujim. Wê nexwest ku Xwedê înkar bike, lewra wan ew kuştin. Dibe ku hindik ji me bi biryarekê bi vî rengî re rû bi rû bimînin. Lê bawermendên îroyîn bi vê biryarî re rû bi rû ne. Û ew mirina xwe hilbijêrîn û Xwedê ji wan nefret nake. Lê di asta rojanê û pratîkî de gelo we qet bi bawermendên ku razî nabin ku li cihên giştî dua bikin hatine? Û eger hûn armancên wan yên rastîn fêm bikin, hûn ê bibin ku ew naxwazin ku wekî dêndar bêne navkirin an ku ew bi Xudanê me bawer dikin. Li ser vê meselê hûn çi difikirin? Ez difikirim ku nirxandina wî ya vê rewşê ev e ku ew ji hêla Îsa ve têne xapandin, ew jî razîbûna Xwedê bêtir li razîbûna mirovan digerin. Bêguman carnan hene ku hûn dikarin biryar bidin ku hûn li cihekî gelemperî nimêj nekin da ku hûn hêstiyar bin ku nehêlin kesek din xerîb xuya bike yanî dimjêrin rewşê aqil hewce dike. Lê ez behsa wan yê ku ji aliyê Mesîh ve hatine xapandin dikim. Modelekî din Ew di yek ji lîstekên futbolê de lîstikvanek bû, navê wî Phil Dawson bû û gava ku hûn vegerin di dîrokê de sala 1995 dema ku ev lîstikvan li Zanîngeha Texas bû, ew lîstikvanekî pir sêrvaz bû û ji bo wê ji kovara Playboy wek ku bi dirêjahî dikir, tîmekî stekran ji nav werîzefanênên zanîgehê yên navdar ava kir. Wî navê Fîl wekî lîstikvanekî berbiçav kir ku bibe beşek ji vê tîmê superstar, helbet ev tê wê manayê ku ew diçe navanda kovarê û bi stêrkên mayî re wêneyên dikişîne û li dora wî modelên ku hûn dizanin, modelên ku bi vê kovarê dizanin hene. Ew di wêneyekî kovara de wek ji tîma stêrk xuya dike. Di destpêkê de ew ji bo wî jerbandin bû û fîl li ser wê yekê fikirî ku ew bawermend e û ku ew yek ji wan werzîfaşnên bawermend ku di nav ciwanên navîn de xizmet dikirin û şerîet li ciwanên dikir ku divê em bi exlaqî pak bin û ji jerbandinan birevin. Ji nişka ve ez digihim, ez çawa dikarim bi zanîna jiwanan bim dema ku ez li ber îhtîmala derçûna di kovara dirawestim û min biryarek da. Ew vegeriya ba. Rahinerê ku ji bo vê derfetê ew vexwandîbû û got, Ez nikarim ez wiha dikim ji ber ku ev li dijî nerx û baweriyên min e. Phil Dawson hilbijart ku rûmet bide Xwedê ne xwe. Lê şûna ku mirovan razî bike, wî biryar da ku Xwedê xweş bike. Xwedê ev çîrok bi salan bi kar aniye û rahêner di vê demê de pesnê wî da û got, Pêdiviya me bi zilamên mîna Phil Dawson heye, helbet kesên ku wî rexnê kirine jî hene û eger îro kesek wisa bike dibê ku rexneyên hê xerabtir li wê bên kirin. Lê bi dîtina min ew mînakek mezin a vê prensîpê ye. Werin em ê vê prensîpê dubare bikin. Gava ku em Xudan Îsa wekî Xilaskar qebûl bikin û şagirtên wî bimînin, divê em her gav hewl bidin ku Xwedê xweş bikin berî ku em mirovan xweş bikin.